Şêwekar Samir Karo, rêveberê Grûpa Orkêd. Ji xwe ev heye sê sal ji temenê Grûpa Orkêd ku em kar dikin li kolanê Qamişlo û li gelek bajara. Geleka jê nas kirin û Grûpa Orkêd hat naskirin ser em bêjin ew tablê ser dîwara tê karkirin. Geleka jê wilo hat naskirin û bes tenê ev karê me ye. Lê kesek ku nizan bê karê orkêd ji xêrê vî beşêhanê çi heye karê perwerdê. Ji xwe mersema min Sirya Amûdê ye li Qamişlo. Mersemek kuçik heye li wê dekê me zarok fêrî perwerdê dikirin. Heye 10 sal teqrîben 11 sal çêbû. Lê tiştekî ne ji ber ku hejmara kesên dixwest tevlî perwerdê bin em bêjin zarokê em bêjin ê Qamişlo. Gelek beş jî ba me hene. Ji ber vê yekê me xwest em navend navendekî xwe taybet em hazir bikin ku em bêhtir em wa zaroka fêrî perwerdê bikin bêhtir ew got bêjin reheta xwe tê bistînin. Ji ber vê yekê heyî heftiyek teqrîben em karin bêjin beriya heftiyekê 10 roja me navenda orkêt vekir ya perwerdekirina beşê şêwekariyê. Li vê navendê jî kê şeş beş hene. Beşek jî heye em bêjin wêneya serbixwe em bêjin ser pênc astayê tê qisman ser 10 merhele çek û berk tasmîm eziyat bêjinê de ev jî kê em bêjin ser di beşa tê naskirin beşek jê em bêjin Nazarî û skeç emelî û beşek jê derbasî naskirina em bêjin caw û qusandinê û mitir û meqes û dirûtinê dibê. Ji xêrî vê nakê jî kê ji xwe her kes dizanê berê dema beşek jî ji kê tê naskirin xet erebî dibêjinê de lê tiştekî neh qewaetê xetê latînî li navendê jî em ê bidin wek em bêjin Kesê fêrî kurdî û îngilîzî bûyê zanê bixwînê lê nivîskî piçikî zehmetiyê dibînê tîpa de ev qewaidê va tîpa jî me hazir kirine kes em bêjin mamoste li ba me wê bidin. Ji xêrî vê beşê jî kê beşek jê dî jî heye tê naskirin mandala ev kesê ku Bêhna av fire bê em bêjin hidû asab dibêjinê de ew jî kê beşekî wênesaziyê tê naskirin ew jî kê yanî gelekî afirîn yanî îbda tê de heye. Di beşê camê jî li ba me hene em bêjin asla zangehê yek jê hendesa emara kesê bixwazê biqedimî ser mufadilê îxtîbar lazim e jê re divê mesela zil û îdaa û mesaqit û menzûr nas bikê li vê dekê em didin. Û beşik dê ji kê heye dîzayn dîkor daxilî tesmîm ev ji kê ser AutoCAD 2D û 3D muhendîs li vê dekê ne ew jî em vî beşê hanê jî em didin. Ji xwe wek em bêjin orkêt ev hey sê sal kar dike em giyan astekê gelek dixwazin tevlî tîma orkêt bin. Feme xwest orkêt bibe wek dibistanek çûçik ev xwe Dibistanek çûçikê em karin ser mesehetê bêjin çûçik. Ama karê me gelekî mezin e. Ne nû ez kar mezin dikim lê ew got bêjin berçav hat xuyanîkirin û tevlîbûna zarokê ku tevlî me dibin û dixwazin tevlî me bibin me ji ber vê yekê ev gava hanê avêt û heya ana ew got bêjin zêdetir 40 kesî em bêjin hatine xwe ezme kirine vê dekê xwe secilandine. Ne tenê zarok in jî, ji xwe ji bo ez dixwazim vê yekê jî bêjim li navenda Orkêt zarokê çar salî em istiqbal dikin heya temenekî ji ber ku wênesazî temen jêr tune ye temen vekirî heya 30 sal û 40 sal jî ke. Wek navenda Orkêt hazirkirina înakê em bêjin kar dîkorê înakê ji hundir û ev tablê înakê Rengê nake bêhtirî xwe em wek mamosteyê navendê û hindamê tîma orkêt hazir kirin. An ez karim ji te re bêjim ev em bêjin qa'a ku em tê de ev asta siya ji bo asta siya wênesaziyê de kesê bi rengê ekrlîk zeytî kar dike tabla em birismînê. Me xwest rengekî folklorê xwe nî kurdî em bidin xuyanîkirin. Û ecwana çêkin wilo em bêjin têkevin cew de bêhtirî xwe. Beşek dî jî kê heyî em bêjin bêhtirî xwe girêdayî zaroka yê reng me xistinê de em bêjin şexsiyatin kertonî wilo ber dilê zaroka şêrîn tiştin girêdayî em bêjin ew tesmîm eziya em me danî xuyanî kirin û qeak jî jî kê bêhtirî xwe em bêjin tableyê giran. Giran qewaid, esasiyat, ihtirafiyet. Em karin bêjin el-waqi'iyye el-mufrita mustalah istixdam bi zimanê erebî dimnê qamûsê risim de el-waqi'iyye el-mufrita bi qelema risas û a fehm bêhtirî xwe ev jî kê tê karkirin. Ji vê navendê gelek heye bes karim ji te re bêjim armanca me nî sereke Zarokê me bi taybet yanî Qamişlo û hemê bajarê Rojavayê Kurdistanê gelek zehmetî dîtin. Zarokbûna xwe nedîtin. Em bêjin teedil wa hat ev vê dema dawî dijikê aliyê xwendinê de. Me xwest û kesên zarok in jî hene şare'a jî dibînin, telefona dibînin. Me xwest di riya vê navendê de Em mewhîbakê sinetekî têxin destê wa de ku fêdê misteqbelen li xwe jî bikin û li bajar jî bikin.